Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê niha me biçin Almanyayê li gel Ehmed Elî ew jî siyasetmedar li gel me ye. Belê mamoste Ehmed dema te baş be. Dem baş, silav û rêz ji we re. Gelekî spas. Mamoste Ehmed, te gotara Serokê Rejîma Esed, Beşar El Esed çawa dît? Gelo ev gotar nîşan dide ser qelsbûna wî yan jî xurtbûna wî? Bêguman e ew aktorekî qels e di vê lîska siyasî ya heremî de û di qeyrana Sûrî de îro dixwaze ku nîşan bike ku ne tenê di warê meydanî de di warê leşkerî de yanî bi serketî ye, di warê siyasî de jî û medenî de jî xelk dengê xwe dide wan û ev ne rast e. Belê. Xelkê gelê Sûrî qet yanî dengê xwe nade vê rejîmê. Piştî ku welqas miletê Sûrî hatî kuştin bi destê wî û Belê. Wek aktyor yanî aktyorekî ne serkeftî gotara. Belê mamoste Ehmed li gorî nerîna te çi ferq û cudahî, cêwazî di navbera vê gotara Esed û gotarê wî yê berê heye ku ev ne cara yekê ye gotara li perlemantoyê dide? Bi rastî deng nehatime ez. Mamoste Ehmed ez ê pirsa xwe dubare bikim. Beşar El Esed gelek caran gotar li perlemantoyê pêşkêş kiriye. Yanî ev ne cara yekê ye. Baş e çi cudahî di navbera vê gotara wî ya îro û ya berê heye? Cudabûnê wilo mezin tê tune hertim wilo bi nefs û bi pozbilindayî diaxive û tu dibê belkî tiştek di Sûrî de çê nebûye û hîn wek berê jiyan heme û vê carê jî bi wî şeklî hebekî bi payetir ji ber ku li Helebê şerê Helebê de em bêjin di gelek cî vegerandin piştî alîkariya leşkerê Rûsî jê re. Helbet ev dihêle ku bêtir yanî bi paye be. Lê ev demekî ye yanî esasê lîska vê ezemê yan jî vê qeyranê ser esasê tewazuna hem eskerî jî di meydanê de û a siyasî jî û wextê ku dibêje Cinêv ser neketiye ew bi xwe dixwaze bêje bêbêhînakê meydanî yen ez min nikarîbû ez armancê xwe yê siyasî jî pêk bînim ji ber wilo jî li gor pîvanê wî Cinêv ser neketî. Belê mamoste ew ne tenê dibêje Cinêv ser neketî ew dibêje tu aliyên din di danûstandinê tune ye û dema ku ew hin carna behsa danûstandinan dike ew ji bo xweşkirina helbestiyê yan jî derûre şe'riyê ye. Ji ber çi gotinên wisa dibêje? Ji ber lawazbûna rêkberiya erebî bi rastî. Ew rêkberî bernamecê alternatîf û gelek zelal balê tune ji bo rojapêşa Sûriye. Ji ber wilo jî dostê Sûrî nikarin heta talî piştgirtiya wê bikin. Ji ber wê yekê jî ew dibêje ew lawaz ne li ber xwe serkî nabin. Belê mamoste her di wê gotarê de Beşar El Esed dibêje em ê her bostekê ji xaka Sûriyê rizgar bikin. Wextê wisa dibêje dema ku ew wisa dibêje ew qesda wî opozîsyon e yan jî DAIŞ e ji ber çi dibêje em ê her postekê rizgar bikin bostekê? Helbet li mentiqa Şamê li Madaya li wan dera gelek cî û heta dera ji destê wê çûnin yanî mebesta wê ew e û vê taliyê jî xatrasa Erdogan yanî ya ku dabez kiriye li ser erdê Kurdistana Sûrî bi taybet û dixwaze ku bêje heger hûn derbasî Kurdistana Sûrî di riya Minbicê û Ezazê û bên Helebê û teslîmê xwe nabikin. Belê. Em ê ji we re destûrê nedin. Em li vir in û em xurt in û mebesta wî him opozîsyon e û him leşkerê tirkî. Belê mamoste Ehmed Elî siyasetmedar tu ji Elmanyayê li gel me bû gelekî spas ji bo şiroveyên te.